Hevserokê Partiya Yeketiya Demokratîk Salih Muslim destnîşan dike, Amerîka di mijara alîkarîdayîna YPG'ê de zelal e û divê Tirkiye êdî vê rastiyê qebûl bike. Salih Muslim aşkera dike, eger êrişên Tirkiyeyê li dijî Rojava berdewam bikin, dê hêzên koalîsyonê nerazîbûnê nîşan bidin. Her wiha dibêje jî, her ku dûr li DAIŞ'ê teng dibe, Tirkiye jî tengav dibe. Salih Muslim li ser lihevkirina hevdîtinên Astanayên herêmên bi ewle jî dibêje, Biryara li ser avakirina herêmên bi ewle zelal nîne, hinek xalên veşartî hene. Di biryara hate aşkerekirin de nayê xuyakirin. Ev yek xizmetê ji Yeketî û siberoja Sûriyê re nake. Biryar ji bo Sûriyeyê ne bi xêrê ye, di vir de bazarek heye. Muslim aşkere dike herêmên weke bi ewle hatine ragihandin, herêmên dûrî Rojava ne, lewma zêde bandorê li ser wan nakin. Muslim da diyarkirin nerazîbûna Tirkiyê ya li hemberî alîkariya çekan ya Amerîka ji bo YPG'ê nerazîbûneke nerast e. Tirkiyeyê bi vê helwesta xwe careke din baweyekî vekirî nîşan da ku dixwaze DAIŞ'ê biparêze. Hêzên Sûriya Demokratîk tevgera herî bi bandor e. Tevî hêzên koalîsyonê li dijî DAIŞ'ê têkoşîn dike. Tirkiye li rexmî di nava koalîsyonê de ye, ji bo têkoşîna li dijî DAIŞ'ê nakeve nava çi hewldanan. Hewldana Tirkiyeyê ji bo parastina DAIŞ'ê ye. Cîhan tev dizane ku Tirkiye bi DAIŞ'ê re ye. Hevserokê PYD'ê Salih Muslim dibêje Reqa keleha dawî ya DAIŞ'ê ye. Tirkiye naxwaze Reqa ji DAIŞ'ê bê paqijkirin. Bi operasyona Reqqayê re her ku dûr li DAIŞ'ê tê girtin, Tirkiye jî tengav dibe. Di pêvajoyeke bi vî rengî de alîkariya çekan ya Amerîka ji bo YPG'ê, Tirkiye gelekî aciz dike. Salih Muslim bal kişande ser êrişên Tirkiyeyên li dijî Şengal û Rojava û dibêje ev êrişên Tirkiyeyê ji bo bêhnê bide DAIŞ'ê hatine kirin. Tirkiye bêyî ku erêkirina koalîsyonê werbigire êriş kiriye û ew ne bawer e Tirkiye ji niha û pê ve êrişekî bi vî rengî bike. Muslim dibêje eger êriş bê dubarekirin wê hêzên koalîsyonê bibin xwedî helwest. Ew jî baş dizanin em hêza herî girîng ya li dijî DAIŞ'ê ne. Di vê pêvajoyê de eger ji pişt ve li me bixin em ê bêdeng nemînin. Hevserokê PYD'ê Salih Muslim balê dikêşe ser hevdîtina Erdogan û Trump ya di rojên pêş de bê kirin û dibêje ew ne bawer e çi encam ji hevdîtina Erdogan û Trump derbikeve. Helwesta Amerîka û Trump ya li ser YPG'ê zelal e. Divê Tirkiye vê rastiyê qebûl bike. Eger Erdogan serî li ber Amerîka bitewîne, yanî eger daxwazên Amerîka yekser qebûl bike, wê tiştek ji hevdîtinan derbikeve. Weke din çi encam ji hevdîtinê dernakeve. Têkildarê hevdîtinên Cenevreyê ku wê di 16 Gulanê de ji nû ve dest pê bikin, Salih Muslim diyar dike, ev hevdîtin jî wê weke yên beriya xwe bê encam bimîne û bibe dubare yên beriya xwe. Eger ew beşdarî hevdîtinên Cenevre nebin jî, têkiliyên wan bi kesên civînê birêve dibin re heye. Lê di derbarê tevlîbûn yan jî tevlînebûnê de gavekî nû nîne. Amerîka û Rûsya jî baş dizanin, eger ew li dora maseyê nebin, dê li Sûriyê çareseriyek siyasî dernekeve. Me başûr e çi bibêje ew ê em.